25 ê Mijdarê Roja Cîhanî ya Rûbirûbûna Tundiya li ser Jinê, jinên Efrînê yên li herêma Şehba hatine koçberkirin, meşeke girseyî li dar xistin. Di meşê de pankêrtên piştgiriya bi jinê re alên Yekîniyên Parastina Jinê YPJ û wêneyên cangoriyên jin hatin bilindkirin. Jinan di meşê de bi sloganên xwe tundiya li dijî jinan tê kirin şermezar kirin. Nemaze li dijî jina Kurd li Efrînê ku rastî astengî û binpêkirinan ji aliyê komên çekdar yên girêdayî Tirkiyeyê ve tê. Her wiha jinan terorkirina siyasetmedara Kurd Hevrîn Xelef bi bîr anîn ku xebata wê weke nîşaneya têkoşîna jinê dibînin. Kesî re qebîl nakin destdirêjiyê li ser hevalê me jin bike. Wek me diye heval Hevrîn Xelef, heval Amara di zilmekî herî mezin de, di astengekî herî mezin re derbas bîn. Tişt li ser wan hatiye kirin tiştekî ne exlaqî ye. Li hember wê jî em dibînin hemî munezemê ê bi navê însaniyetê ban dikin vê deng ma li hember wê hevalê hiro di wê ewna re derbas bîne tişkî ne exlaqî ye. Hêjayî bibîrxistinê ye ku jinan li herêmên kurdî yên Sûriyê di çend salên borî de roleke berçav di qadên leşkerî, siyasî û civakî de lîstiye. Lê belê li herêmên ketine jêr destê Tirkiyê û komên çekdar, jina kurd di bin fişaran de maye. Bijî berxwedana YPJ'ê! Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba.